Bilê temaşevanên hêja siyaseta Rûsya taybet beramberî Rojavayê Kurdistanê, em derbasî Hanovera Almanyayê dibin. Muslum Ehmed şirovekarê siyasî ji Hanoverê li gel min e. Silav bo te kekê Muslum. Kek Muslum gelo siyaseta Rûsyayê beramberî Rojavayê Kurdistanê beramberî Kurdên Sûriye guhertin bi ser de hat di demê dawî de? Ji ber ku destpêkê de Rûsya wekî aliyekî ku girêdayî pirsa Kurd li Sûriyeyê xwedî siyasetekî zelal dihate zanîn. Lê gelo guherîn di wê siyasetê de bûye? Dîtina te bigirim. Fermo kekê Muslum. Berî her tiştî roj baş, gelek spas ji we re. Bi rastî siyaseta Rûsî ne ji îro de li hember Kurdan e. Serdema Yeketiya Sovyetî di wê çaxê de me dît ku her tim Kurda dike gorî bibûre deng li min vedige. Belê dengê te tê kekê Muslum. Na dengê we li min vedigerê. Belê ger biraderê me li ser kar bikin. Eyo. Belê kek Muslum. Bi rastî Rûsya di serdema Yeketiya Sovyet ya Kurd hertim dikirin berjewendiyê xwe. Em dizanin Komara Mihabatê piştî wê Birêz Barzanî li wê derkê Nemir Mele Mistefayê Barzanî. Bi rastî siyaseta Rûsya tu carî yanî hertim me dî Rûsî ku yanî tu carî nêzîkbûnek li ser pirsa Kurda Rojavayê Kurdistanê nedilîst hertim li aliyê rejîmê piştgiriya rejîmê Dixwast bigire, dixwast ku Kurd hinekî wekî dibêjin herêmên ku di bin kontrolê Kurda de radestî rejîmê bikin. Car carna guvaş di halên rejîmê de dî û car carna jî me dî ku rê li hember dewleta Tirk vedikir û guvaş li Kurda dikirin ji bo ku Kurd herine Şamê û hinek jî nizimtî û tiştan teslîmî rejîma Esed bikin. Lê Kurdan ev lîstoka baş zanibû û bersivên wê jî bi rengekî biborin dîsa deng deng çû navê deqê. Belê kekê. Her dengê te dema tu diaxivî dengê te baş tê lê deng dema ku diaxivim guşeguş deng dibare deng. Têgihiştim li ser kar dikin kerem ke kek Muslum em guhdarî dikin. Bi rastî Kurdan eva lîstoka Rûsya dizanibû bersivên wê gelekî bi rengekî baş û bi dibulmasî dihate zanîn. Tu carî Rûsya li Rojavayê Kurdistanê û li Sûrî nêzî pirda Kurdî wek dibêjin yekalî wek heta hîn di navbera di navbera rejîma Esed û Kurda de wek hevberekî belkî ku di her du aliyê ji bîna hev bibîne û nêzî her du aliya bibe bîna hev di ti carî nebû hertim alîtî dilîst hertim li aliyê rejîma Sûriyê dilîst hertim jî me dî ku Kurd li wê derkê wekî birêz Salih Mislim anî ziman hertim li gorî berjewendiyên xwe dikir cangorî û qurban ev sala 2008an dema ku guhartina herêma Efrînê û li derdora Şamê û lîstoka Rûsye û destê Rûsye gelek tê de hebû ku li wê derkê ku wexta ku lemba kes li dewleta Tirk re vêxist ku êrîşî xelkê sivîl li wê derkê kirin, xelkê Kurd tenê li wê derkê xwe bi rê ve dibir û dihat, tenê hebûna xwe li wê derkê diparist bi rengekî aştî, bi rengekî demokrasî tu carî jî yanî êrîşên dewleta Tirk nedikirin, tu carî rehetsizî jî li dewleta Tirk nekir. Lê me dî ku Rûsya Li gorî berjewendiyên xwe ku Kurd ji xwe re kirin cangorî û qurban. Yanî Rûsyan tu carî li Rojavayê Kurdistanê nexwest bi pirsa Kurdî ku wekî Kurd û wekî tê xwestin çareser bike. Xwest ku mesela hinek tiştên hanî wekî biçûk wekî kêmasî bide Kurdan ku Kurdan pê bixapîne. Lê Lê tevgera Kurdî Rojavayê Kurdistanê ji vê siyaseta Rûsya re gelekî hişyar bû, li gorî wê jî. Kekê belê kekê Muslim bes dixwazim bizanibim yanî peywendiyên Rêveberiya Xweser, peywendiyên PYD, peywendiyên MSD li gel Rûsya her dem baş bûne. Yanî civînên periyodîk li gel Rûsya dikirin, Rûsya navbeynkarî di navbeyna wa û Şamê de dikir. Yanî sekna rêvebiriya xweser li hemberî Rûsya seknekî gelek erênî jî bû. Bi rastî hertim xweseriya demokratîk peywendiyên xwe yên dîplomasî bi ti alî qut nedikirin. Li gorî berjewendiyên gel, li gorî xweseriya berjewendiyên xweseriya demokratîk û nişteciyên wê herêmê tev digeriya û bi hemî ala re dida û distand û li hemî ala jî wek gav nêzî hemî aliyan dibû li gorî wî awî tev digeriya. Lê mixabin yanî hertim Rûsya rûyê têkiliyê xwe bi Kurdan re diguherî. Car carna dixwest nêrî rûyê wan nerm bû, car carna dixwest nêrî aliyê rejîmê dikir, car carna jî dixwest nêrî eşq. Yanî di vê dema dawî de li Esîtana ev odeya Akurasînê li hember Xweseriya Demokratîk Rojavayê Kurdistanê hatî tam. Belê kekê kekê Muslum her wiha yanî hin şirovekar dibêjin ku nêzîkbûna pêwendiyên Enqere li gel Moskow bandor li siyaseta Rûsyeyê kiriye ku li hemberê Kurdan zêdetir dûr be. Tu çawa dibîne? Bi rastî ez tevlî vê nêrînê dibim yanî em nêrin ku Ji 2016 de dema ku ez sîzana 15 de hate destpêkirin di wê demê de her tim ne tenê mesela pirsa Kurdan yanî şoreşa Sûrî bi giştî Rûsî û Tirkî kirin cangoriyên berjewendî xwe û li ser wî esasî bi hev re dayîn kirin kar û xebat kirin çawa xelkê Sûrî bû penaber çawa guhertina demografîk Ji ber ku kes xencî xweseriya demokratîk daxwazên şoreşa Sûriyê û gelê Sûriyê naparêze. Opozisyona Sûriyê bi wekî çetakî di dest dewleta Tirkiyê de carna wan dişîne Lîbya, carna wan dişîne Ezerbeycanê, di herêmên ku di bin kontrolên wan de hero diro şer û pevçûn di nav wan de heye, talan heye, dizî heye, guhertina demografî li Efrînê heye. Her wiha li aliyê din rejîmê. Lê dema ku tu li xweseriya demokratîk nêrî, dikanibû hemî pêkhateyên Sûriyê bikirane yek, berjewendiyê wan biparasta û hemî pêkhateyên Sûriyê jî dikanibû wan bawerkirin bide ku axa Sûriyê pîroz e li hember dagirkeriya dewleta Tirk me dî çawa bi mêranî alavên di dest wan de. Kekê Muslum, Belê kekê Muslum her wiha di dema dawî de bi taybet bi dengekî gelek bilindtir Rûsya dibêje ku kontrola hikûmeta Sûriye divê li ser tevayiya xaka Sûriye hebe û bi taybet jî Rojavayê Kurdistanê destnîşan dike, Bakurê Rojhilatê Sûriye destnîşan dike. Gelo Rûsya di wê derbarê de hin hewldanan dê bike hem di qada navxweyî de hem di qada derve de jî dîtina te ger bigirim? Bi rastî helwesta Rûsî ji roja rojê de ev helwesta bû. Lê di nerîna wê de niha hinekî tedî medî rejîma Esed hinek tîklîn xwe bi dewletên Ereba re vekirine. Hinek dewletên herêmê hinek têkilî vekirine derîna wê de ku rejîm qewite û hêz bûye ku dem hatiye ku dikanibe rejîm vê herêmê û vê rojhilatê Çemê Ferît û herêmên Xweseriya Demokratîk kontrol bikin. Lê yanî piştî şerê Ukrayna de û zeîfbûna Rûsya de û ev derbeya ku doh pê Rûsyê rast hatî bi rastî hinekî rêya Rûsya zehmet dibe ku li hember şer, li hember xweseriya demokratîk bikin û ku wê dikanibin ji holê rakin û rejîma Esed ku axa Sûriyê hemî kontrol bikin. Yanî hûn dizanin hîro xweseriya demokratîk di terezî û pîvanên navdewletî di Rojhilata Navîn de ye. Werhanê dewletên Ereb û dema ku şandeke xwe şandine Şamê me dît ku piştî wê hatin. Kekê Muslum yanî di rewşekî wekî ya îro de ku çendîn metirsî li ser Rojavayê Kurdistanê hene, hem metirsiyên herêmî hem metirsiyên derve wekî Rûsya ku te bi nav kirî, yanî di rewşekî wisa de pêkanîna yekrêziyeke kurdî, diyalogeke kurdî kurdî, her wiha hebûna Amerîka li ser erdê, hebûna hêzên hevpeymanan li ser erdê, ev yek nikare bibe binemayek bihêz ji bo rewşa Rojavayê Kurdistanê. Tu çawa dibîne? Bi rastî her tim yanî niha serkeftina şoreşa de dema ku tu bi yek bî û dema hêza te yî leşkerî yek bê û dema siyasî tu bi yekê tu bi ser dikevî. Bi rastî xweseriya demokratîk her tim ew. Birêz Mezlûm Erdî Medî ji daxwaza wî vê dawî de ku em Kurd bên li hev bicîvin, li hev re biaxivin. Yanî her tim destê wan di hemî aliya re ne di aliyê Kurdî de di aliyên Sûriyê re jî bên em li hev di bicivin, em ji bo Sûriyê ji bo Kurdan ew bikin. Lê mixabin hinek aliyên din hene meselen naxwazin li gorî berjewendiyên Kurdan tev bigerin, li gorî berjewendiyên xwe yên rêxistinî û partîzanî tev digerin. Ev ya jî nakeve xizmeta gelê Kurd. Yanî Rojavayê Kurdistanê te dît ezmûnekî re derbas dibe ji bo viya wî Tu zanî kekê kekê Muslim di nav Kurdan de gotinek heye û di raya giştî ya Kurdê jî ev mesele gelekî tê axaftin ku Kurd ji hev û dû re tund in, li hemberê hev û dû tund hereket dikin lê bi aliyên derve re nermtir in. Tu çawa şirove dikî weke şirovekarekî siyasî jî? Di nerîna min de ez vî tiştî li ser zemîn yanî nabînim. Ez nêrim ku Hêza Sûriya Demokratîk, Birêz Mezlûm Ebdê ew partî, Partiya Yeketiya Demokratîk li gorî berjewendiyên Kurd digere û her tim jî destê xwe dirêj kir Kurd bên em rûnin, em li hev di bikin, em pêşeroja Kurdan ew bikin. Lê hinek aliyên din her tim berjewendiyên xwe yên partîzanî dane pêş. Yanî ji bo gel, ji bo dozê, ji bo pêşerojê Dibe ku berjewendî kesî û yên rêxistî bibine cangoriyên yek Kurd û Kurdistan û ax ji hemî tiştî pîroztir e. Yanî ji bo vî hawî jî Xweseriya Demokratîk her tim heta vê deqê jî hazir e ku vî vê re dawistandina bike lê di bin mercê Kurd, Kurdistan û axa Kurdistan Xweseriya Demokratîk xeta sor e û yekîniyên parastina ser lê ema nav bê guherandin û kî jî Kurd e li dervayî sînorê Rojavayî Kurdistanê bê bibê rêveber, bibê endam, bibê çi yanî rê ji gel vekirî. Rê tu carî li pêş Kurdan nehatî girtin. Lê tu carî xizmetî Kurdan nake ku û di dinyayê de şoreşeke bihêztir. Belê spasiya te dikim kekê Muslum Ehmed şirovekarê siyasî ji Hanover li gel min bû.